Meclisa Jin a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê ji bo nîqaşkirina têkoşîna jinan ya di avakirina Sûriyeke demokratîk de komxebatek li dar xist. Komxebat di bin dirûşmeya Bi têkoşîna jinên azad û entegrasyona civakî ber bi avakirina Sûriyeke demokratîk li bajarê Reqayê hat lidarxistin. Bi dehan nûnerên ji sazî, dezgeh, tevgerên siyasî û rêxistinên jinan beşdarî komxebatê bûn. Di komxebatê de rewşa Sûriyê û çawaniya avakirina welatekî demokratîk bi pêşengtiya jinan hate nîqaşkirin. Jinan tekez kirin ku ew ê bi hemû hêza xwe ji bo demokratîkkirina Sûriyê bixebitin. رفضت أن أكون عضوة في حزب البعث تم رفضي من أن أكون عضوة في الاتحاد.